Çiyayên te yên dûr di bîra min de ne, hesreta axa te di dilê min de ye. Xewnên şevên min bi rengê te ne, ez ê vegerim rojekê ji rojan. Çiyayên dûr dilê min, xewnên zarokatiya min, bêhna axa te dayika min. Ez li vir sêwî mam bîranîn, hesreta vegerê di dilê min de, welatê min Kurdistan.